Dayê Xwedê quwetê bide te. Xwedê baba mister serê mister çavên berê ne de bixatir. Ne birê node te node te birê. Ev çi ye tu diçinî? Ev çi ye ev çi ye ya? Kûzige kûzige. Kûzige. Ev Mu çawa ve çêtî mu ve çawa dixwe? Ê mo çêtkit qelîn dixwe. Ne berê ne de bê bêre çi Temaşevanên ji dayika me hatiye qîzika xwe vê de be binya karûx diçine afiyet bije re sihet bi dayika me bije çinîna wê zehmet e ne zehmet e dayika hêja delal. Zehmet e. Ne ew Temaşevanên hêja dayika me Ji xwe ev rûniştiye wê di ji ber kamerayê rabiye pişta xwe didime. Em ê pişta wê dayê me ji em ê baxîbî. Dayika me em ê pişta xwe bidî. Me em nazarê nakişînê. Bila kes nerêne me ne. Ka tu çawa tu baş î? Ew ji rabî. Temaşevanên hêja wê hûn dibînî dayikên me şem dikî baxîbin. Ev jî qîzga wan e ji xwe re çinîn. Yê simaqê lê bikin, şûr bikin, ber savarê, ber bilincê bixwin û hûn dibînin temaşevanên hêja û delal mû geweyê xwe jî biçine li botanê de mû bixwe mû dika jiyan bikin mêvanên hêja û delal. Çendî gundê Karox em ê dîmena û gotinên dayik û xwişkê xwe bisînî. Dayika xwe nê te çi gewê çi niye îro? Ev e pîzik em ê bin em ê bina mal xwe. Naye. Mu ev çi ye? Ev kariye. Ev kariye. Belê. Mu kariye çawa çêdike? Xuda min kelîn dikin ber birincî. Naye. Belê. Bo ev ke tu heywan kariye naxwin. Lê bes insan dikelînin ew asîta wê jî çi hetin got dixwin ne waye? Quzgê mu çawa dixwe dayê? Quzgê mu bin şor dikin, lîmûnê dikine ser û pê xwarinê dixwin. Simaqa çiyayê gabarê ser biyê xweştir be an e? Em simaqê lê dikin, lîmûnê lê dikin. Ê de baş e. Wê de çi giyayê heye vê de dayê? De hemî giyayê heye. Tu her dem vî gundê de jiyan dikî, tu ji vî gundê yî. Belê. Hûn çi milet î, tu çi eşîr î? Kî ne, em mêlkaroxê ne. Belê, e. Maşallah eşîra Zêgo jî li Botanê de dewlemend û Mezin e yanî ne wele ma. Pîşiyan ho hewe çik gundê de jiyan dikiya dayika me. Xwe dem ji ewlo pê de li karoxê ne. Her dem li karoxê. Tu ji çi gundê hatî vê de daye? Xwe dem ji Basorînê hatin. Basorînê. Basorînê jî nêzînge ew jî be ava Dîcle ye roj ava pîşberê te ye û milê te rastê Cizîra Botan axa me mûzîn e û maşallah em gelek gund digerê lê gundê hewe yanî xwezayî cî cida xweşî cî cida spehedayî cî cida me li Botanê de dît ne wele dayê. Xwedê he bihêl hûn ne qemerî. Dewla tu sox bî dayika min me da qemerê çû hemî kesê dayika min nas bike bê ca. Bila xêr û silame ser serê me. Dewla tu sox bî tu binî xêr û xweşî da. Ser çava. Dayika Fatma tu ser çava hatî. Tu xêr û silamet hatî. Xwedê te bê belav ke Xwedê hemî salih be te Dayika Fatma me nizanî em ê hûlê hevdu vî gundê de bibînî. Tu ser her du çavê min hatî. Ser çav neşî Xwedê te bê belav kî şila. Tu ji kî vatê hûlê? Ev Silopya tê. Silopya tu heta karok ser her du çavê min hatî. Çavê neşê xwe te bê belo kir. Xwedê xwe te rehmet ey. Tu çi dikî halê te çawa ne tu baş î? Hema ruhê te ruhê te ez xwe te bê belo kir inşallah elhemdulillah. Tu hatî serdonê tu hatî. Serdon sî keça xwe. Erê wala. Me kê û nekê keça te neştexilîn. Got ez naxî bi vêca şansê me baş bî tu hatî. Ev bername dîsa temam. Xwedê ez ê şikayet te kir baş e. Te şikayeta min kê bikî? Te şikayeta min kê bikî? Wala bila xweşî neke ce. Dewsa sirê min xêr sira me. Navê te çi bî? Navê te çi bî? Nûpel. Nûpel ser çava tu bî mêvanê me. Nûpel tu çi dikî va kolana hevalên xwe re tu çi digerê holî? Hûn ê kî va biçî holî? Ha? Hûn ê çi bikin? Hûn ê biçin kî dê holî? Hûn ê ji xwe re bilehêzin? Naçikî de. Hûn ê biçî bilehêzin holî ji xwe re? A. Hûn çi lehêztûyê dilehêzin? Ha? Hûn çi dilehêzî mesela heda hûn dilehêzî hûn çi dikin? Em çi nakin. Hûn lehîstûgê xwe ya lehîstûgê hewe çi ye? Hûn çi dilehîzin? Dema hûn dilehîzî. Biji bike hene. Ne we? Navê te çi bî? Ehmed e. Wey Ehmed tu ser çawa bî mêvanê me? Hûn dema digerên hûn ji xwe re dilehîzî hûn çi lehîstûgê dikîn? Saxlambac, dûkeftinane hemî tişt. Hemî tiştan dilehîzî. Aferîn xweş e gundê hewe hûnî geye heşîn bîye ne wele gundê hewe gelek xweş e jî. Gelek xweş e. Hûn dema çî bajêr dayika te boye te çi bajêr tu ji rexwa di çî an tu naçî? Ez cana gel teze xwe dimînim male cana gel wir diçim. Ne weye. Te pêtê divê tu bimînî mal an te divê tu biçî bigerê ji xwe re? Ez bimînim mal. Ne were. Tu pêtir hij malê dikî. Eh. Ê bere ka baş e. Tu mal çi dikî dema tu dimînî wextê te zemanê te çawa dibore? Ez televizyonê dike, epê telefona oyînê dike, ez ödevê xwe çê dike, ez oqumê dikime hemî tişt. Weylê min dilê te xorî, weylê tu her di çavê min bî Ehmed, tu her hebî. Tu sax bî. Tu sax, tu spas. Navê te çi bî? Delîla. Wey tu ser çav hatî Delîlo, vî navê dewlemend, vî navê pîroz, vî navê xweş. Tu her hebî, tu jî dilehîzî hevalên xwe re her dem. Lehîz tu xweş e, ne xweş e, xweş e. Xweş e. Ne waya. Ê bawer bike Delîlo, heçî me temaşe bike jî xweziya me Delîlo hilî kiçikû biyo, em nîgaha to ser dinyayê, em wê bin her dem bilehîz to ji xwe re. Ne derd û qehr û kulên dinyayê me bikiro, ne waya? Ey welleh Delîlo. Ê de ka em niho ez jê re xew em ê çi lehîz sûgê bikî, em jê bilehîzî ji xwe re, baş e? Bile Ehmed. Ê de baş e. Hûn tu ca dananên hev temam, elle hev re bilehîzin, baş e? Baş e. Eh. De bilo ser çava xêr silav me. Navê te çi bî? Mihemed. Mihemed navê te navê min e. Wey ser çava tu bî mêvanê me. Tu çi dikî? Tu çi dihêzî yê dilehêzî? Çavna qîno dikin dû kevte nanê dike. Belê. A saxlambac dikin. Tu hemî dilehêzî dilehêzî ne xwe ne we? Ê de bilo tu her hebî xatirê hewe. Belê temaşevanên hêja wey hûn dizanin dem dengê botan her dem bakurê botanê deşt û zozan em digerên ni xwişka min çendî pirs em ê jî bikî em gundê Kawrix in xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Heybet e. Xwişka Heybet rewşa te çawa ne jiyan çawa dimeşê? Baş e Xwedê ji te razî be. Xweş dibore gundê me xweş e. Te îro çi kir? Ji roja te îro çawa borî? Îro Xwedê em radibê û zaroka qahvaltiyê dîne û malê û îşê xwe dikîne û zaroka vene derdikevin ji derve nasekinine. Rast e. Ema gundê he gelek xweş e. Maşala xwezaya gundê hewe cida ye yanî. Erê wela xweş e gundê me gelek xweş e. Zarokê din. Meşhûr e. Yanî navê wê bi xêr? Nazdar e. Nazdar ew xwe jî nazdar e. Nazdar te bênim dengê botan. Eh. Te bênim wela nazdar feqîr keze bo ji min diqetê. Bijî ku ev çi dê hatiye. Nazdar gelê fihêt we. De eş min va eş welî fihêt we gir. Erê. Ê belê ne xwedayê te. Erê xwedê. Tu her dem vê gundê de jiyan dikî? Tu ji vî gundê yanî? Na wela ez ya Silopiya me. Ez bîme bî ku ez hatime vê de ez bîka mamê xwe me. Gel pis mamê xwe zewicî me. Ser xêrê bi Xwedê Teala Ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide hewe. Xwedê ji te razî be. Amîn bide hewe jî înşellah. Wey dî her demê tu li gund de yanî tu tu derê va naçin yanî tu karê dî hûn nakî yanî tu genim menim filan çan tu îşê wey dî nakî yanî. Hema îşê mal de ye. Îşê mal de ye. Bas ji wê heye em naçin ê bide mamê me. Tu jî fêm nakî bes. Eh. Ez naçim. Êde bila tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te spasê te dikim. Em gelê spasiya ji dikîne Xwedê ji her razî be. Bila navê te bi xêr. Navê min Bestan a. Bestan, tu ser çava bî mêvanê dengê Botan, gundê Karox, pîşbeyê Rojava, milê me yê çepê jî çiyayê Cûdiyê Mirada, nêvbenga Cizîra Botan û Silopiya Rengîn dane em. Keyfa te, rewşa te çawa ne, tu baş î şile? Xwedê keyfa me gela xweş a. Em Me gele bi çavê xwe dît, me gele bi serê xwe dît. Gele hate serê ma. Ê de bila Xwedê keyfê xweşiyê hî pêtir bide. Tu çi karê dikî birayê Bestan? Ez? Xwedê çi karî nake ez betal im, ez nav gund im a. Tu nexwe axayê betal î. Em ê navê te bixî Bestan birayê me axayê betalên gundê Karûx e. Baş e? Eh. Çi betalên dewr jî heyî bila bên ni te, bila xwe qeyd bikin tu axayê betal î. Temam? Temaşevan hêja çi insanê betal hebe me birayê Bestan kiye başqan çi betalê heye bila fotokopiyê nazname xwe bîne bide birayê min yê qeyd bike baş e? Baş e. Ji xeynî betala hine dî bila bên an bila neyên. Yê bivê dêt yê bivê nayê. Bila nêv betala de bila dengbîj bên an bila neyên her şero strana bîje. Bila bên. Bila bê. Pekî tu hij dengbîjiyê dikî? E. Naxe tu hij dengbîjiyê dikî boya ke te stran gêjî ji temaşevanên me re bijî. Kerem ke hema tu kî stranê bê bîra te bije. Ne bijî. Ez evîndar im, evîndarê te me. Ez evîndar im, Evîndarê hevalê te me. Ez no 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 ez ê temam bike hema sevê dewam ke bila mane hemî kes evîndar dibin hemî kes aşiq dibin zaten gotinên strana helbesta. Hemî se evîndariyê hatine gotin. Ez niza dêjim. Yek dî bîşe. Dê baş. Hema ew tişkê jî bikime nav da. Nem heloyê de bîje mala me neafa de bîje. No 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 no. Ma hemî stranên te dema tu dest tu dest pê dikî tu elê dibijî no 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 nîno nîno tu nika dibêjî. Hemû yekî pî no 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 nî nî nî. Her dem min didî stran dibijî lo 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 lê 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 dirêj dikin. Wê sîlke bila yek dibijî kerem ke. Na xwedê te wehmiyê xistî. No no em ê sîlkê de. Kerem ke. Elbenda te me Eriya te me Ez sevalê te me. Xwedê ji no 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 ne tu nebûrî. Ez ê qedî dêjim belê wê sîlka. Yê kal bîra min a. Kuro neve hefte gotin hewara xwedê an bîje an bela xweş me veke îşê me heye bernameyê bimîne nîvî roja me yê boşê biçe. Ne te hinavê me reşkê hema no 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 nîno nîno. Ez ê gidî bijî bê sîl bike ne tem bi ecan dî. Bi cev stran ev dengî bijiya te holê xweş, holê ciwan, holê spehî bawer bike Silhedînê zêwgî seh bike holê tu dengbîj Silhedînê ji xwe tu ke şîşmane mezin e ûyê wiyê teqê bijî holê ev bestan qorşê min derkekî holê dengbîj Silhedîn ji xwe dengbîj tu zata nêv hewe de nabîne nêv eşê de ne weye cimaet lê Silhedîn te îca zeîf bikî lê zeîfe bije re baştir e ne baş e. Belê. Temaşevanên hêja birayê Bestan şewe re kilam jî got, stran jî got, me gelê axaftin û gotinê wî jî standin. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi hîjî em nêva gundê Karok çend gotin û dayikên gotinên dayik û birayên xwe me bisînî. Xwişka Zahîde halê te çi ye, rewşa te çawa ne? Xwedê rewşa me baş e, em paskê xwe xwe dane dikin, em ê gundana. Barana cana halê me nexweş e cana xweş e. Wila rast e cana berf e cana baran e cana. Bihara xweş e erê em bêjin heyat vê gavê xweş e bihar e vê gavê. Xwedê zivistan e belê halê me nexweş. Rast e wila. Zivistan e halê me hemîşka nexweş e. Erê xwedê. Erê wila hin ser sera hatin ser sera hatin. Derdiyê ci de hatî gundê Korûx vê dê. Xwedê em Silopî ne hatîn. Ez Silopî hatim. Tu jî Zêwgî ne we eynî. Zêwgî me. Xweşila eşî hemî hema bijî hemî Zêwgî ne ne we. Baş e erê wela. Em jî eşîr in. Hûn cana çîn zozanên xwe an tu naçî? Na xwedê em ê cana çûn. Ez zozana vê gavê çawa jî bide nizanim erê. Te qet meraq nekiye meha gulanê tu biçî zozanên xwe bigerî? Vê gavê mirov çi bihara xweş e mirov çi ser zozanên xwe bigerî xweş e. Erê Xwedê, belê vê gavê dest me nakeve dem biçin. Du mehdê bihara, pazê xwe bînin em ê biçîn zozana bigerîn ji xwe re. Pazê xwe jî bînin. Nîne Xwedê me pênc pazê tey. Em jî yê pênca bînî bî deh. Erê Xwedê. Bawer bike heçî deh pazê wî jî hebe zozana de yê jiyan bikî. Gewê xwe, kerengê xwe, Tiştê xwe hemî şikil yanî zûzana peyda dibe xweza ya zûzana heyî tu deran nîne. Ne wele me. Ê te vêdê çi çandiye bîstonê xwe re te. Xwedê ve cihê baca reşke û bîbera wan em evê çêkî me têlê xistiye ço biharê demê havîn em lê diçînin. Hûn havînê ji xwe hev du meh dî ji xwe wext e zaten. Xwedê em ê diçînin hingê. Milê hejî me mandan û zû pîvaz û tiştê çandî me me ji telê dixwe yê diçandîn. Ê de bila Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide te û tu bibînî xêr û xweşî de. Xêrê Xwedê biçî. Xwedê te rewşa te çawa ne, tu baş î şila? Xwedê elhemdulîllah, Xwedê kurê te bihêle, Xwedê ji te razî be. Vî gundê Korûx de jiyan çawa dimeşê, hûn çi karê dikin? Aboriya gund herî pêtir mezin ser çi ye? Aboriya me ser ziraetê ye. Belê. Em ji xwe re ziraetê dikî, gemnî çînî, nîsko çînî, ceyr çînî. Ho ev e. Gundê hejî Heywan çîlixiyê dikîn. Gundê hejî gelek xweş e. Şikir ji Xwedê, şikir ji Xwedê elhemdulillah. Wedî tu xwe çi karê dikî? Ji xeynî çandiniyê yan? Ez û xwe corê em qesabiyê dikîn. Dikaniya min li Cizîrê heye. Me vekiriye em qesabiyê jî ji xwe re dikî. Heywan û şer jê dikî. Dibî wê dê kêlo difiroşî. Belê Xwedê silametiyê bide te û dûrbîna te berde destê te bî em jûr dihatî te birê xwe dûrbîn tavet bî rojava me got eceba ka vî xezal dîtin paskî vî dîtin insan dîtin. Em holê ji xwe re seraserî vê cehda ji xwe re ciro sebt û lehden mînîmal em seyro dinê dikîn û hema ew elhamdulillah. Yanî dûrbîna te xweş e em dikarî fekê rojava xwe çi heye çi nîne. Kerem ke fekê. Birayê min ev min fekê rojava ku me çi dît eceba. Ya Allah û ya Xwedê. Ev ê hirve saxlem e, ev ne saxlem e. Bira qemercî tu zanî min çi dît? Min ez şantiyê dibîne dêrî pîş min va wê de biye meha biharê xweş e geya heşîn biye. Rastî ne welê gelê dûrê ez dibîne ew wî milê şertê Cizîra Botan e em vî milê şertê Cizîra Botanê hevalê qemercî. Û rêya Iraqê jî ji xwe maşallah ji Xwedê re her demê dişixule. Riya Îpek Yolu ji vê de heta bajarê Stenbolê heta Iraqê diçe. Hûn hemî dibînin pîş dîmena ve. Pêwîst nake em ser nîqaş bikî temaşevanên hêja û delal. Bi timê Tirkiye ev e. Bi timê Tirkiye berê xwe dime sera Iraqê çê Iraqê û tê ber Cizîrê Silopya û Iraqê gumruk Xabûr Qapîsî. Were diçe ev cehda he maşallah gere xwe çi. Ema cehdegê gere xirabiye. Neqeba Silopya Cizîrê de ne îşa erebe qeza dikin ji nexweşiya cehdê û cehda wê nexweş e û kortî ye eve çend sal e li îhalê de dibêje em ê çêkî û em ê çêkî û em ê çêkî. Roj nîne li neqeba havî gundê pêş me ve Mehmediyê erebegê qeza nekitin û darbe nexwetin. Ho xwe tiştê werê yanî gerek fekê ev cadegê gele xweş e mezin e gumrik li ser e noş yanî nexweş e. Sax bî tu her hebî spasî te dike tu bibînî xêr û xweşî de bira. Gotiniyê te hebe ser çavan sekinî ne Xwedê ji te razî be tu ji wê de heta vê de ser serê me hatî tu û hevalên xwe ve bermenda xwe be. Bira hecîm Xwedê quwetê bide te. Eyvallah rehmetê îvaden gelek xêr hatî ser çavan. Sax bî. Bêde tu ber mihayê şivanî xweş e nexweş e? Wallah şivanî gelek a xweş e ya baş e. Meslekek a xweş e. Erê wallah. Tu her dem îşê şivaniyê dikî hon? Belê. Ez şivan ev 10 sal e. 10 sal e. Belê. Tu te çû de çû de şivanî kiriye? Tu ji me re bêjî yên bê bîra te. Em deh heft sal e mane Çamqera wî gundê wê wêvetir e. Belê. Du sal em mane Beşta Beleka. Belê. Salekê çûne Kolya. Belê. Salekê çûme Milê Sosana, Geverê. Geverê. Belê. Nêv her heft 10 sale tu şivanî. Nêv en dera xweş çû dê xweş bî? Wallah hemî derxwestin. Deyê pasê sabr e. Sabrê pasê nav hey sabrê mirovî nav heywanê êd. Wallah rast e. Maşallah şivaniya te jî Filan tiştê filan tiştê dibijî girara gavan e. Şivaniya te çêlek hene, goli hene, nêgûn hene, ker hene, mi hene, sa hene. Yanî tam tu bijî girara gavan a wey te tu hem gavanî hem şivanî hem bexvanî ne wele qe. Eyn wey e. Hevalê qemercî dibîne ve çêlekên wî jî hene. Kerê bûz jî kurtankiye, kerê bûz jî guhê xwe dime bijî ku hev çi dibîjin. Erê wela wey. Ne wey e? Sayê me ye hen wê de ne. Tuk tuk. Ko banka sayê? Çuk çuk çuk. Tuk tuk tuk. Bro ev hat û wellahê me bixwe wella tu sayê xwe bernedî me vê ca. Ne nayên nayên. Dey wella dey nakin. Dey nakin. Maşallah kupalê te jî xweş e ha. Ben. Ev çi dar e? Ma en nisar. Ne waya? Her wella. Bişa kupal e. Kupal e man desta xwe gerî. Xwedê tu zanî çira me ev kupal kir dest xwe? Min got hema sabê deqene ez xwe xilas kim. Ne dey nakin sayê me. Ez Lema min got hîn hez xwe hesabê xwe bike. Dey elim tine dehba tiştê wesa naçine mirova. Erê wella. Êde baş e. Çayê bûz te çi wilîtiye pişta wî de te çi dagirtiye wilî kam xwe fekînê. Bûzo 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 bûzo. Ku derê xîn? Bro ça dangê wî, ça wî, xwarina wî, temaşevanên hêja bawer bike rihê jiyana tu jiya didikî ber va mihên he ni kerê bûz ev tirên ji Uruzla erasî tê diçin Iraqê tu gel ji we rehettir î. Belê. Ne wele? Vanê tişteka xweş e, meslekeka xweş e. Belê. Yani sabrê mirov bi heywan êd. Basê sabr e. Xwedê quwetê bide te. Razî be hocam. Tu çawa nî tu baş? Baş em sax bî. Ê kî va biçî hûn? Demê çî dara. Bila Xwedê silame maşallah em ji qey tu çiyayê cudî yê gabarî tu geliyê nihgeyî tu gêlî tu berbeqî tê biçî dara. Ev deşta Silopya da û nêvenga cizîya Silopya tu darê welê nînin. Ew em çi ber çemî berava mezin e normal e ber sinir e belê. Hûn dibirîn hûn tînin welê. Belê. Bila Xwedê quwetê bide hewe. Wey de tu çi îşê kî tu çi karê kî? Ez tehmîcî teketor me. Belê. Yani traktor te xira jî bitê çêkî. Belê. Hem tu ustoyî hem tu şofêrî hem tu darvanî Xwedê quwetê bide te tu her dem xêrê xweşî û seran û govenda dabî. Belê ez rehmet di bavê te.